Ji ber ku nifûsa malên Kurd zêde ne, ev kar her roj tê kirin. Bi serê xwe karekî gelekî zehmet e. Me jî kadraja xwe da ser tenûrê û kevanîtiya Wehîde Xanim. Wehîde Xanim serê ewilî arvan li moxilê dixîne û ji bo legana hevîrê wê neşemite potekî li binî radixîne. Hevîrtirşê xwe dixe nav arvan û xweya xwe jî berra nav leganê dide. Li gora ku hevîrê bê çêkirin ava germ berra nav leganê dide. Heger ev av ne germ be, hevîr zû bi zû tirş nabe û hil nayê. Ev hevîrtirş bi desta di nav avê de baş tê mehandin û li her derê leganê tê belavkirin. Ev canik bi her du destê xwe bi aheng hevîrê xwe dike. Hevîr çiqas baş bê strandin ewqas jî tama nanê wî xweştir dibe. Ev xatûn hew ji bo kulfetê mala xwe hevîr dike. Berê di nava malmezinên Kurdan de çar jinan di leganekê de hevîr dikirin. Piştî Wehîde Xanim hevîrê xwe dike, bi rû hevîrk hevîrê xwe dinixumîne ku ji bo ew hevîr baş hilê. Dilê wê rehet nabe, radibe, bettaniyekê jî lê dipêçe ji bo hevîr zû tirş bibe. Kevaniya malê bi gûzikên pembo tenûra xwe dadide. Her carê agirê tenûrê xweş dike. A niha germbûna tenûrê hatiye asta nanlêxistinê. Wehîde Xanim pêşiyê hevîrê xwe dike girik û gurikê xwe datîne ser tepsiyekê ku potek li ser hatiye raxistin. Êdî radihêje tepsiya xwe û berê xwe dide tenûrê. Bermaliya malê hêdî hêdî girêkên hevîr vedike û zerdikên hêkan di rûyê kilorê nan dide û nanê xwe li tenûrê dixîne. Ew kilorê nan li dora tenûrê rêz dike. Ew nan bi qasî 10 an 15 deqeyan di tenûrê de dimînin. Piştî ku nan bi têra xwe sor dibe, kevaniya malê yek bi yek wan ji tenûrê radike. Ev nanê ku hatiye lêxistin têra rojekê an du rojên kulfetê malê dike. Dema Wehîde Xatûn tepsiya xwe da ser serê xwe û berê xwe da malê, zarokên derdorê jî didin pey wê. Lê êdî em nizanin bê wan zarokan rûn da ser nanên germ û şekir pê werkirin an na.